Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin Tuba limen wecede fî sahîfetihi îstîğfaran kesîra. Tuba xêr û xweşî, bereket, an darekê ji darekê biheştê bo yî kesî bitinî roja qiyametê bibînitin ku berperê tu tejcîne îstîğfara. Gelek cara gotî estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah ve etûbü ileyh. Daxwaza lêborînê ya ji Xwedê Teala celle fî ulahu. İbn Teymiye rehmeta Xwedê lê bite dibêjitin Mena wê îstîğfar ji efdel dua ne. Îstîğfar ji ciwantirîn îbadatan e mirov bo Xwedê Teala bikitin û her îstîğfar bo me ne daxwaza lêborînê û peşêmaniyê ji Xaliqê xwe bikî. Xwedê Teala gunehê me hemiya bixefrînitin, halê me xweş kitin. Welhemdulillah.